الله أكبر الله Navê min dibên ki Hacı Şerîfê Farqînî paşnavê min Hacı Şerîfê Farqînî gava ku dibêje deşt û zozan dar û çiya kevir û nebat temamekî sah dikin. Di zemanê Merwaniya da ku dibêjin evî mizgefta hanêka ana helalê hazir navê Silheddînê Eyyûbî li ser e. Îja li vê derê Seydakî me ku rabû tariqa Silheddînê Eyyûbî gava ku derxiste peyasê îja li ser navê vê mizgefta hanêka navê Silheddînê Eyyûbî danîn. İja gava ku navê Silheddînê Eyyûbî danîn hêjî tu ji hinek însana gava ku pirs dikî dibe camiya Ecem. Nabêje camiya Silheddînê Eyyûbî. Di zemanê Selçuk'ta ku hatiye vê derê Ecem hebûne, Ermenî hebûne û Kurd hebûne. Li vê derê Kurda destek daye wan. Ku destek daye wan ji Ecem li vê derê neseknîne. Ecem gava ku neseknîne, Ecem ji vê derê ku çûne ev der îdî di destê Kurda da maye. Herî neavdara mizgefta mezin ev der bîne. Yani kültüra mizgefta ve mizgefta hanêka biye evî mizgefta hanêka jî ana gava ku tu lê mêze dikî li dervayê wî. Li dervayê ku tu mêze dikî weka kilîse dixuyî. Lakin gava ku qelab tune xistine mizgeft îja li wê derê çar membera têda çêkirine. Ku çar member çêkirine di her çar mezheba da jî li vê derê hazir bûne. Yani her çar mezheb jî têda biye. Ey dil demek rabe ji xew fursat firê teşbiheke şibhe keve fursat firê vallahi di tu nagirî ibret bigre ji xelqê mirî خيني خالق جبار خالقتي از بندمي ازرو رشم شرمندمي والله لسان اهدا خمي شعبدكي شرمندمي ام قابلين جبونا مرني الله أكبر الله